Kurdekî ji Efrînê li Almanya deng daye û bûye qehremanekî naskirî. Medyaya Almanî pir bi başî behsa mêrxaziya wî dike. Çi dibêje? Binêrin. Muhammed Hemo ye navê wî, ji gundê Xelîl Kîlko ye, ji li bajarê xwe xelkê Efrînê ye, lê li bajarê Tuttlingen dimîne li Almanya. Dema ku ji kar vedigere mal, westiyayî diçe hemamekê, dûşekê bistîne. Dema ku hewl dide dûşê bistîne, hevjina wî, xanima wî gazî wî dike, dike hawar dibê zû xwe bigihîne cîranên me, agir ji balkona mala wan derdikeve. Muhammed ecele derdikeve û bi lez xwe digihîne mala cîranan, ew mala ku agir ji balkona wan derdiket. Li derî dixe, tu kes derî venake. Çima hemû di xew dane razayîne. Agir her ku diçe gurtir dibe. Bi hemû quweta xwe Mihemed û xortê Efrînî di derî de xwe lê dixe, derî dişkîne, diçe nava hindir, agir hewl dide agir vemrîne, lê berî ku agir vemrîne wan pênc kesên di malê de ku razayî bûn hemûan ji hindir derdixe, wan rizgar dike. Piştre dibe mijareke gelekî girîng li Almanya ew bi xwe gazî îtfayê dike, îtfayî tê agir vedimirîne lê ti zirar nagihê wan pênc kesên Alman. Piştre serokwezîrê wê herêmê Muhammed Hemo xortê Efrînî medelya dide wî, wî xelat dike, ev e ew xelata ku daye wî. Piştre hemwelatiya Almanya jî didin wî. Ev ew medalya ye ku serokwezîrê wê eyaletê wê herêmê Baden-Württemberg daye Mihemed Hemo piştre jî hemwelatiyê didin wî û malbata wî. Mihemed Hemo ji bajarê Tuttlingen yê Almanya bi min re ye. Mihemed bravo ji te re destê te sax be. Te karekî gelekî baş kir. Min şopand medyaya Almanî behsa te dikin. Min hinekî behsa wê bûyerê kir. Dixwazim vê bizanibim navbera te wan cîranên Alman niha çawa ye? Bi Xwedê bi rastî pir baş e. Û wexta min hewna ji malê derxistine hatin cem min û bi hediya hatin û bi min re got ez pir ziruspaziya te dikim. Te em hatin ji malê derxistin gi te de em dernexistibana belkî me em hemû miribana di malê de. Dema ku te destpêkê li derî xist netirsiyan yanî ev vê şevê kî ye li derî me dide bi xurtî li derê me dide? Ha tabî zilam da ke cêrê ke derî ji min re vekê û li min dimeyizîn ez bêm derî veke Venake ditirsê dibê ez venakim. Texmîn dikir te texmîn dikir çi bî te yanî dizek bî meselen? A erê. Debê bedî min hewna ji xanî derxistin wî bi min re got ez pir tirsî min got tikê min çawa min çi bikê tiştî min tune tikê min çi bikê. Ev Elmim wexta min derî xistî. Belê. Wexta min derî xistî zilam da ketî jêr min lê nerî min vê re got derkeve min got derî ji min re veke venekir û min derî şikand. Aha. Min derî şikand daxê min derî şikand bi rastî awar ji pişê min de dibezê derê taqê du û ez ji pişt wî dibezim. Hew dibeze û ez dû wî derim. Ez çî min ji wir girt min got min got tu kuva derê ev almanî vê re diştexile min got tu kuva derê min got manê pirtir netirsê min got agir bi xaniyê te ketiye ecela zarokê te çend zarok Bêbî di mal de hene zarokê çûk em derxin derva. Hûna zarokê min çûk tune ne? Got bes ez me, xanima min e û sê keçê min in. Ê min got ecele em derxin derva. Min hew zilama daxist jêr û min xanima gêndi jî daxist. Û ez vê re dibêjim keça te kanî ye? Got li xaniyê di daye. Ez derketim derva ez çûm deriyê bînayê ê medxelê bînayê ê din. Min hew deriya jî şikand. Ez zîl kişîm jûr. Min keça gendî yek bi yek min daxist jêr. Ez nizanim indir pir reş bû. Kehrebe tine bû, qut bûbû ji bo agir. Û di taqê yekê ciya agir vê ketî balkon heye. Li wê balkonê ez derketim derve min cakê nefesik bir. û bi rastî pir indir pir duman bî. De min got ez muhawele kim înşallah ez kênibim hemû însa û ê di xanî de ez giya derxim. Û kesî harê min jî nekir gî hemû tirsî. Bes Wala destê te sax be, te karekî baş kiriye. Te serê hemû Kurdên Rojava bi taybetî xelkê xwe xelkê Efrînê jî bilind kir. Zor zor spas hêvî dikim nimûneyên weke te gelekî zêde bibin. Ti zerar negihîşte te ne? Na ti zerar ne negihîşt min û negihîşt wanê min ji xanî derxistinê jî bi rastî. 5 kes heyeta jiyana 5 kesan jî te Erê. rizgar kir. Çend sal in li Almanyayê Mihemed? Walla bî daw hey sal ne ez li Almanya me. Çi karî dikî? Ez bi xwe karê min e taswîcê dikim, ereba çê dikim. Sewacî, sewacî. Karê te baş e? Baş elhamdulillah. Baştir. Û ez bara jî security dişixulim û tercüman. Security û tercüman dişixulî. Bravo ji te re. Yani min ev kara kir, min ev kara kir heva du mindî di karî min de ye. Di karî min de ev tişta heye. Mihemed gelekî spas, destê te sax bin û zor zor spas ku tu ji Ez zor spasiya we jî dikim. Bi min re bûyî. Mihemed Hemo ew xortê ji Efrînê ku jiyana pênc kesan li Almanya ji şewatê rizgar kir. Zor spas. Ji Efrîn, ez ji Efrînê me ji gundê Xelîl. Tamam, serçavê.